Ji welatê Şînê ber bi Cotmehê ve baskên perpisandî bûn min çi sermiyan hebe. Tu dihatî ji nav refa kevên birîndar, di çavên te de xweliya şevbayê xemê, di sînga min de pizirkên bihîna pizirkên zaroktiyê ku tu kes ne dermanê xwe bû. Yek ji nişkê ve radibû, berçavka xwe dişikand, rûyê xwe dimerisand, asoyê li pişt kolanan veşartî, gazî dikir ji deştekê bê ser û binî dilîland û ew bajarê bi zimanekî din honandî qesta parsûyên min ên kêrkirî dikir. Xizanî ku dînê evînê ye, li ber rawestgehan ji hev derdixist birû û bijangên me. Tu dihatî, mîna tu kes ji tu kesî hez nekiribe, mîna tu kes ji tu kesî, ji tu kesî. Min hestekî di meytan ku jê re bêjim evîn, mîna şemamoka dardekirî xemgîn. Kolanên Anqerê tije dibûn bi ezirgana te û kefa destê min bi ramûsanên te. Elewiyên şevê bûn em, qulingê demê bûn, me tu fikarek tune bû ji rojê, te stran digotin bi kirmançkiya xwe ya fireh, çerx û sema digeriya li dor porê te. Kûrahiyek, avek, xewnerojek û li şûna simbêlê min bîranînên kitanî. Çi dibêjin? Belkî tiştekî nabêjin, bo xortaniya min a bi dû zermemkên te xwî dayî. Ji bo xatirê qehweyan û parkan, Here bibîne ew jûre bi pênûsa min beriqî. Bibîne ku çi miriyekî çeleng bûm teliyayî li ber tîrên gewrebozan. Qîzînên ser dev raketî, bulwarên sterîl, kevne feodalîteyê li ber şevê ketî, şaşiya bi kevna havînekî re paldayî ku eşq, Jiyan bû bo min lê telefat li cem te. Niha çi bikim çavikek dolabeke şikestî nayê. Du kele çermê te li ser lêvan. Êvar bihesibîne çûyînê ewran berê min her li ku be bêje çûyîn çi peyveke dirêj e. Bêje tûşî tiştan bûm bi gelek tiştan dizanim gelek cemidîm piştî xewnê. Bi rikeke demode di orkestraya qerebalxê de kemaneke ji heddê xwe derketî. Lê ax nîne ji dipakê zêde min abayek bi min re diaxive şûna birîna min jî. Navê min bibihîse gava dergistiyan demê dizîn bi navranên xwe yên kurifokî. Bizanibe dilê min bar e li ser dilê min, ku çi mêr bûm gava peyvên te radiketin. Te ji hemû şibakan li min dinihêrî. Min birînek bi bîr dianî nizanim di sînga kê de ketî bûm neêşîne siya çûkên êşiyayê jî min xerîbiya xwe dikir li quncê demê ne hatina şevê bûm ez ne sotina gulê bûm mehrûm û qewirî ji paxila derfetekî ji şerbikên çembilşikestî diçûrûsî olana şevê straneke zîz li pey trênê dixulxulî Weke yekê sebra xwe bi aşkirinê nayîne qurre bûm, ax çûyîn çiqas li min tê. Li pey şopa derwêşên hevçerx dibînim ku têre ax ji xortaniya min a seridî. Ji qulingên malên tarî, ji kujînekên qeşemgirtî hatim bi ser şankên te ve. Tu dizanî ey evîn çawa li destê te dipirsî peyivên ji kevnedestanan pengizî. Bayê geliyên dûr li ser eniya min dileyîst, di zûriya leylana asoyeke gilover, li dora min hevalên kuştî odayox, ax ku kurdînî nifirê sedsala zikreş bû êdî. Ka bêje çi bû ya ji lêvên te nabare, ma min jî evînek nebe piştî saxmayînekî. Xayîs, xeterok û dilmayî me. Nizanim çi me li kolanên gewrên bajarên radayî. Ma di dilê çûkekî de tiştên te nedayî min ku dilekî sar û ava li hevraza aşekî bû. Nîvco me, neyarê xwe me, li pey şopa xwe me ku ji xwîna şirikî dinasim. Dipale şeveke ji şevanî paştir gava xewnekî dibînim di xewna xwe de. Dipelişe rabirdûyek li pey min weke hespên serberdayî, nedîtî, nebînayî, Ku li malê mala xwe me, salixdana çîroka xwe me ku wa ji bîr dikî li deverekî. Gava pel ên dîroka çongan dinivîsîn, li ber derazînke demsalê serî tewandin, rabe bide nav qehweyan, tê kevne minekî bibînî di hinava doxana zelal de, kovana xwe tamişkî, kesera xwe ji rêzê, Rûyê xwe bi dûzanên kok qeşartî. A ji kufik û peykerên ecêb mayî, navekî xwe tune li ber destarê şînê ku. Ne bajarê min bû. Piştî her şikestinê vedigeriyam ser sê prensîbên şoreşê. Bide peya zehmettir, berpala xwe li tu deverê xweş neke û biqere here.